Dîroka hunerê dibe du qonax, berî Duchamp û piştî Duchamp. Hunermendê Fransî Duchamp sala 1917 di pêşengehekê de dixwaze pîswarekî ango kevirê tuwaletê nîşan bide û bi rastî jî pîswarekê dişîne pêşengehê. Di nav wan berhemên huneriyên qedir bilind de, pîswar dibe sebebê skandalekî. Gelek kes dibêjin nîşandayina pîswarekê wek berhemeke hunerî bêhurmetî û bêehlaqî. Armanca Duchamp ew bû ku berhemên hunerî wek kerasetên kirî û firotinê nîqaş bike. Bi vê helwestê xwest bertekê nîşan bide li hember ecibandina hunerî ya burjwaziyê. Piştî wê jî ew pîswara ku burjwaziya aciz dike ji henekekî hunerî wê de tir, dibe girîngtirîn berhema huneriya sed sala bîstemî. Bi vê berhema xwe Duchamp fikra estêtîk ya edetî serûbûnû dike û ji bo vê jî hewce nake ku wek hunermendên berê serê xwe bi derdên hunerî biêşîne. Pîswarek bi tena serê xwe têravê dike. Duchamp ji nava jiyanê alaveke ji dera hanê wek fikreke pêşkeş dike. Bi saya wî nêrîna însanan li hember pîswarê diguhere. Alaveke ji dera hanê ji nav jiyana rojane pêşkeş dike û wê dike berhemeke hunerî. Duchamp bi van alavên hazir ên jiyana rojane fikra xwe ya estêtîkî eşkere dike. Kîjan berhem hunerî, kîjan nehunerî ye. Divê hunermend bi xwe biryara vê bide. Salên şêstî hunermendên ku fikra Duchamp fêz dabûwan li hember berhema hunerî wek wateyekê bênirx û bêqedirkirina hunerê nîqaşeke estêtîk dan dest pê kirin. Ev komên hunermendan bi armanceke hunerî, teknîk û stilên cuda bikartînin û gelek ceribandina pêktînin. Wek kereste jî alavên jiyana rojane, heywanên zindî, tiştên xwarin û vexwarinê, zeviyên cotnekirî, maşînên teknolojîk û bedena hunermendan bi xwe tên bikaranî. Êdî li cîhana hunerî ne tenê alav û berhemên bedew, lê fikrên sêr û zîrekane zêdetir dihatin dîtin. Salên notî piştî hilweşîna Sovyetan, xirakirina dîwaran û dawî lêhatina serdema şerê enformasyonê, sînor jî ji holê rabû. Her ku cîhan diguherî, huner jî dibû xwedî pênaseyên nû û sînorên berfirehtir ji xwe re peyda dikir. Dema sînor ji holê rabû, di hunerê de demokrasî jî pêk hat. Hunermendên roşhilatî berê xwedan rojava û yên rojavayê jî derketin keşfa roşhilata dûr û xumam. Êdî di hunerê de multikulturalizm, ango pirrengî û pirçandî dibe serdest. Di vê serdemê de gelek fuarên hunerî û bienal tên li darxistin. Bi vî awî huner dibe bazareke qerase û her sal bi milyaran dolar li vê bazarê tê xerc kirin. Di vê bernamê de em ê bikevin pey fikrên ecêb yên li paşxaneya berhemên hunerî, pêwendiyên wan fikrên hunerî li gel jiyanê û hunermendên ku xwediyê wan fikranin. Ji bo vê lêgerîna hunerê hewce nake em li temamê cîhanê bigerin. Li kêleka me hunermendên Kurd hene ku bi van fikrên xwe û bi berhemên hunera hevçax li şûna me ji xwe li cîhanê digerin. Herkes bala xwe dide berhemên wan. Em pêşî Şener Özmen nas bikin. Berhemên wî li gelek müzaxeneyan cih girtine û tevlî gelek koleksiyonan bûne. Şener Özmen bi van berhemên xwe dixwaze ji Diyarbekirê dengê xwe bigîne dinyayê. Şener Özmen sala 1971 li Hezexa Şernaxê çêbûye. Sala 1998 zanîngeha Çukurovaya Edenê zankoya perwerdehiyê beşa resmê derçûye. Li gel berhemdariya xwe ya hevçax nivîsên hunerî jî nivîsiye. Heta niha berhemên wî li Center Pompidou, Worldly House Ango Document, Müzaxaneya Stelzjik, Frak, Stembol Modern û Kansel Frederikiahumê cih girtine. Berhemên hunera hevçax li ser cîhana me agahiyên girîng didin me. Bîreweriya me ji nû ve dîzayn dikin. Bi saya wan em nêrîneke ciyawaz ji bo cîhanê peyda dikin. Axir kelam, hunera hevçax behsa serdema me ango behsa roja îro dike. Serencama navê wê yê Kurdî jî tam li vê pênaseyê tê.
هنر هفچاق اگر از به آوایی که گلی که هیسان ببیجم ایروه نه دوه نجی ام بیجن پاشروجه یعنی قالا ایروت که و همی تشتنوه ایرو دست نشان دکن لوما جی ام دبین ایرو بو هنرمندکی هفچاق گلی کی مهمه نه مدرنه جبرکو مدرن داهاتوی شانیتت که لی نه پست مدرن جی جبرکو به آوایی کی دیروکی جی ایرو مزناکی لوما وقت چالاکی وقت فکر وقت تیگه یعنی رامان بس ایرو دست نشان دکی ایرو جهمی چاقا جهمی دما مهمتره belki tenê dikarim bi vî awayî ez bilêv bikim. Birêz Kawan Emir helbestkarê gewre û hevalê min ê hêja gava li ser vê têgehê vê hunerê sekinî rasterast got ku têgeha peyva îroyîn yan jî rojane yan jî aktûel bi kêrî me nayê. و هما یکسر تیگه هفچاق پیشنیار کرد و مجی و صاحب کار آنی هیا ایروجی ده هفیوینن خود از پیوا هفچاق کارتینم. شنرۆزمن bi perwerdehîya resmê dest bi jiyana xwe ya hunerê kiriye. Di vî warî de serkeftî bû, lê dîsa jî resma klasîk têra wî net kir ku derdê dilê xwe tam bêje. û ji xwe re li zimanekî nû geriya. Bi vî awayî pratîkên hunera hevçax nas dike. Ji ber ku bi karîkatûrê re ji eleqedar e, îroniya di berhemên wî de piştî demekê xurttir dibe. Nivîskariya wî jî nêrîneke kûr û helwestekî tevlî berhemên wî dike. ji ber ku min perwerdeyekê klasîk dît arast wek gelek şagirta min jî bi xêzê dest pê kir bi wêneyê bi şêwekariyê min dest pê kir yanî ji bo min jî perspektîv û şert û mercên perspektîfê girîng bûn bi demekê ji bo min jî tuwal boyaxên don terebentîn û tîner tiştekî mühim bûn bo min jî raqûrsî tiştekî mühim bû lê ez ji kevneşopiyaka karîkatûrê têm demekî dirêj min karîkatûr çêkirin û em jî bi awayekî profesyonel ne bi amatör ev ziman belkî ji wir tê hîna jî yanî tesîra bandora vê karîkatûrê jî li ser min çêbû rast e min gelek pêşengehên kevalan jî mivekir ev pentûrê jî vekir lê di wan salên zanîngehê de yekem video mesela min wisa bikar anî êdî min got ev tiştên han têrî gotina min nakin divê ez tiştekê din bibînim bi medyûmekê din bişuxulim bikar bikim. Ji bo Kurdên Bakurê Kurdistanê serencama hunera hevçax salên notî dest pê dike. Pêşî xem û xeyalên welatê xwe di berheman de nîşan didin, lê paşî wek hunermendên cîhanê xwe didin qebûlkirin. Lê wisa bi hêsanî nikarin xwe bidin qebûlkirin. Hunermendên Kurd ji ber kurdbûna xwe rastî zorî û zehmetiyan tên. Şenerۆzmen bi navdartirîn berhema xwe ya bi navê ez ê çawa biçim têt modernê besa vê problemê dike. Li gel hevkarê xwe dest bi rêwîtiyeke dirêj û zehmet dike. Bo min wek mertalekê bû arast ji ber ku li Rojavayê em bêjin li Stenbolê yan jî li Ewropayê demo ku li vî alî dinêrin mêze dikin wekî gundekî dibînin yanî her û ev tişt heye û hîna jî gava pirs ji min têkirin dibe jiyana li Diyarbekirê çawa ye gelo Diyarbekir pêşketî ye gelo peyarekên Diyarbekirê hene gelo lambên zikakan hene gelo mahûn mirovin hîna jî ev pirsteyên kirin ecêbe yanî qet nayê balawan ku Amet bajarekî mezin e û wek hemî bajarên mezin pirsgirêkên wên mezin hene yanî nayê bala kesî û bo hemên vî bajarî henin em bêjin pêxwasên vî bajarî henin yanî wisa ye wan çaxan de xwedî galerîyên li Stenbolê ku xwedî galerî ne
و دسلهاتن به تو آوایی جه ندیدن هنرمندی که کرد. آنگو هنرمندن هفچاق این کرد بری ترکیه لأوروپا نافدنگ بون. براستی جی برهمن ما پشتی باجران أوروبا بسالان هات ترکیه و چاقه هنک خودی موزه یعنی جی ام بیجن دیرکتورن موزهخانه درکتن گوتن که وای هنرمند هنه اف چند سالن لأوروپا دگرن و برهمن وان هنه و گلکی باشن چما ام وانا بدست ناخن. روت تایت مدرن جی بر به موزهخانه ام بیجن تایته کارم کردی بسا بیجن جبر کو تایت نافدارترین موزهخانه دنیای و چوناوی پیشنگه ام بیجن وکنا پیشنگه کی گلکی بتعب بزحمته لدو کرد یک لسر هسپکی یک لسر کرکی به آوای دونگشت و سانچو پانزا برید کevin و یکی گندیه که کرد بینن و 7% بین به ریا تیتل کویه. مرحبا اشتری برا. مرحبا شعبا. یادت کد داره؟ کش کد داره؟ والله جوش تیز که بر کوی داره. از اشتری کی پرسن؟ یا هم شاش کرد. اب چهار روز چند شبه می امریدنن. از اشتری ریا تایته بپرسم. ریا تایتهش کی جایل داره؟ برا داره برا. برا. برا داره کی؟ مهلا چیه؟ گرکی دوره؟ گرکی دوره ولی بگی اولا اما بگی تو دیبی؟ اره میره من بگی ریا تایته در یه داره پیه چپه گرکی دوره امرم که من هاده داره آغر بشتره برا واجی رو آغر بش واجی پشتی به سالان هم گیشتن جبر که او برهم او ویدیو چه دوره اروپا نما کو نهات پیشکش کردن هینا جی تی پیشکش کردن وک یعنی بگوتنه که دم بیجن بو برهمه که سرکه ده هنرا هفچاقده شنر özmen de gelek berhemê xwe de Sûdê ji kostûman werdigire. Ji xwe re kostûmên cur be cur dîzayn dike. Di van berheman de aktor ew bixwe ye. Serkeftina van berhemên wî ew e ku îroniyê derdixe pêş û rewşên tezad bi hev re nîşan dide. Supermenê nimêşker, taxima cilên ku ji pûşiyekê hatiye çêkirin. Wekî van kostûman gelek îcadên wî yê mîzahî û ecêb hene. جبر که در سال 2000 ران پشتیوی راسته نتنه اس هفته من هنرمندی این کل دیاربکر آمد دیجین کostüm çekirin durutin u ketin navan kostüma de jber ku navent aktör gish ew bxwebun dikarin min de jber hemen min de ji navent her ez bxwebe dema ku min kostüma Superman min çekir gelek ji zanin ku Superman bxwe lehengekî Amerikaniye û ji gersterkeke din tê lê divir de دکاری میده جبر که جد 12 فوتویا لدارکتی بو پلرین خود در دخه و لسر نویجت که اوش بو یکی روجلات ناوین گلکی تشتکی باش بو جبر که گلک جی حس کرن و امریکای بخواه جبر که اول نیویورک جهات پیشکش کرن اف کاری من لتلاعوی جی ل ایران جی ل طهران جی لگلک دورجی گلک جی حس کرن یعنی سوپرمن ادی devj rizgariya mirovahiyê berdaye û berê xwe dê xwedê û vê rizgariyê ji xwedê em bêjin dawxwaz dike hêvî dike. Raçandina mehfûrê, rêtina risasê bo çavîkirinê û şehmera. Ev motîfên edetî yên vî welatî di berhemên Şener Özmen de cih digirin. Lê van motîfan li gor pratikên hunera hevçax bikardîne. Berhema wî ya bi navê Hîçistan, welatê ku tune. Li ser mehfûrekê hatiye raçandin. Li ser vê mehfûrê, bêdewletiya xwe nîşan dide ku êdî bûye derdekî giran. Lê Kurdekî ku nabîne jî, dikare wê nexşeyê de cê wî welatê ku tune ango Kurdistanê nîşan bide. Cana ji bo ku roşilata navîn çavînî nebe û rastî nezerê neyê, risasa heliyayê dirêje nav avê û dibêje
خودê Teala bila aramiyê bibexşîne xaka me. Dilxweşiyê bide însanan. Ewlehiyê li kolanan peyda bike û ronahiyê bide stargehên me. Cana jî di berhema xwe de fîgûra efsanevî Şehmeranê bi awayekê din nîşanê me dide. Navê ez pêşî ez bilêv bikim qala wê bikim rê heye, çareserî heye. Yani ji rê û dirb hene. Ji ber ku piştî bî salan min sêyemîn pêşengeha xwe ya takîkesî vekir li Stenbolê di galeriya Ko pilotê de. Ev pêngaveke giring bû ji bo min. Ji ber ku min heya niha video û wêne çê dikirin. Ez gelek li ser materyalê xwe nesekînî bûm. Ji ber ku perwerdehiya min jî ne li ser materyalê bixwe bû. û hunermendên Kurd ên ku Amedê dijîn nêzîkê materyalê nabin. Yan wêne yan jî videoye. û her kurator bixwe jî heman tişta ji wan dixwazin. Yani hûn heykela peykera çênekin, hûn enstalasyona çênekin. Karê ve video çêkirine, video saziye, karê ve fotosaziye, van tişta çekin. Lê em bixwe ji destpêkê heya îro jî malzeme ji bo vegotina min, ji bo zimanê min tiştekî gelekî baş e, rêya min vedikê. Ancak hunermendek gava dibe em bêjin ji keleporê dest pê neke nikare bibe navnetewî. Yani ji ber vê yekê gerek xwedî li kelepora xwe derkevê. Xwedî fêrikê ûsif derkevê. Xwedî em bêjin rîtûelên xwe derkevê, ceraxwîn derkevê, cil û bergên xwe derkevê, xwarinên xwe derkevê. Yani ev dewlemendiyekê çanda me ye. Şahmaran jî em bêjin mîtoseke, dastaneke meyî gelekî gelerî û gelekî mezin e. Lê tenê di wê berhemende min simbêl pê vekirine û derdora xeleka li em bêjin di Şahmaran xwe nav xelekê de ye. Ew xelek jî ji telqeyên guleyên Kaleşnikovê pêkitê. Ew simbêl jî ez bêjim piştî têkoşîna Kobaniyê Rojavayê ew berhem derket. Loma ez bêjim berhemeke piştî Kobanê hatiye çêkirin. Xalîçe jî meşe gelekî balkêşe ji bo min. Ji ber ku di wê xalîçeyê de navê wê xalîçeyê heterotopya ye. Yani welatê ku tune ye. Nav ev e. Ew welatê ku tune ye kuş ku ez di wê bawerê de me Kurd dizanin ku ew welat kîjan welat e. Yek ji hunerên ku Şener Özmen gelek caran bikartîne hunera video artê ye. Lê berhemên vê qadê ji ber problemên teknîkî dibin xwedî dîmenên xirab. Lê ev problemên teknîkî di nav xwe de zimanekî hevpar pêk dînin û bîneran aciz nakin. Ji bo bîneran fikra berhemê girîngtir e. Şener Özmen bêyî trîpod dîmenên van videoyên xwe digire. Berhema wî ya bi navê trîpod ku ji vê pêşengeha dawî ye, îroniya vê rewşê nîşan dide. Lê wisa bû rast e ew ji tuneyiyê bû. Ara jî tuneyiyê dihat. Lê piştî demekî vegotina tuneyiyê min xwe aciz kir. Yani min xwe nexwaz tik kez ji hevalên min qala vê tuneyiyê bike. Kurda ji tuneyiyê bide naskirin. Bibêje ku karê me tune, kamera tune û kes arîkariye nadime û nizan em feqîrin, em xizanin, vay tiştekî me tune nexêr. Her tişte ve heye. Tu nebêjî hûn dikarin peyda bikin. Loma ew video belkî hinek bê kalîte bûn. Hinek wisa em bêjin diricifîn. Hinek ronahiya wan kêm bû. Û trîpod tune bû. Wek tişten wisa. Berhema bi navê hunermend çi dixwaze yek ji serkeftirîn videoya artên Şener Özmenê. Li nav zeviyeke vala daxive, lê ji ber balafirên şer dengê wî nayê bihîstin. Ji ber ku dengê balafirên şer jiyana wî jî axaftina wî jî sabote dike. Şener Özmen bi jestên xwe roşa xwe ya fetisînê tevî dengê balafirên şer dixwaze ji me re bêje. Ji ber xwemexwema balafiran nayê femkirin ka çi dibêje. Lê bi performanseke zîrekane derdê xwe eşkere dike. Ayn ev deng li pey hev gelek balafirên şerî wisa derbas dibûn û di eraziyekê de min dixwaz ez gotina xwe bigînim hin kesa. Tam li wir
360 derece li dora xwe ez dizivirim li her der çol û beyar bû. û di her wê nokteyê de min dîza dipirsî min digot gelo ji vir ji vê noktê ez dikarim tesîrekê li hunera dinyayê bikim. Gotin ev bû lê balafirên şerî netihiştin ez gotina xwe bikim. Ji ber ku ev deng bibû dengekê gelekî normal li Amedê. Sanatçı aslında ne ister? Hunermend çi dixwaze? Berhema Şener Özmen ku herî zêde kêfa min jê re tê ye. Lê dema ez behsa Şener Özmen bikim, dixwazim serê pêşî behsa têkilêke taybet bikim. Ez di ajansên reklamê wek dizayner dixebitîm. Min karîkatûr û xêzê roman çê dikirin. Karekî wisa ku divê tu demeke Kurd de bi kêma lavan berhemekê pêk bînî. Ji aliyê dîtina sadebûnê ve û bi destxistina sadebûnê ve ez Şener Özmen gelekî serkeftî dibînim. Ne tiştekî hesane ku mirov bi kêm gotinan û bi kêm alavan gelek tiştan bibêje. Bi rastî zehmet e ku mirov nîşaneyên baş hilbijêre. Paşê jî bi wan karekî tîr û kur derxê meydanê. Ez ji vî alî ve zimanê berhemên Şener Özmen dacibînim. Hunermend çi dixwaze? Helbet hunermendek dixwaze berhemeke wisa çêke. Berhemek wek hunermend çi dixwaze? Güzel bir iş yapmak ister mesela. Di berhemên Şener Özmen de tesîra hunermendê Alman Joseph Beuys gelek zêde ye. Ew jî bi du berhemên xwe Beuys wek referans nîşan dide. Yek ji wan taxima cilên pûşiye ku me berê jî behsê kir. Navê vê berhemê taxima cilên min e. Di van her du berheman de keresteya ku Şener Özmen bi kartîne pûşiye û keresteya Beuys bi kartîne jî hiriye. Hirî ji bo Beuys keresteyeke gelek girîng e. Di şerê duyemê cîhanê de balafira Beuys dikeve û gundiyên tetar birînên wî bi don û hiriyê derman dikin. Beuys feyza xwe ji tesavvuf û doktrînên roşhilatî digire. Felsefeya hunera xwe li ser bingeheke roşhilatiya va dike. Lewma jî îddia dike ku herkes hunermendek e. Bedla ku ji kefiyê hatibû çêkirin. Ew rasterast xwe digihîne, xwe dispêre berhemên Joseph Beuys. û ez gelek ji wî hunermendê hez dikim. Ev yek ji ber ku bedlekê wî ku ji heriyê hatiye çêkirin, hîna jî di müzeyê de ye, gelek bi nav û deng e. Bo min gelekî muhîm e ji ber ku gelek referansên min xwe dispêre hem gotinên wî, hem ramanên wî, fikrên wî, hem jî berhemên wî. Mirov çawa dikare ji kevokekê re qala aştiyê bike. Berhema duyem ku Şener Özmen wek referansa berhemekê Beuys nîşan dide, bi vî navî ye. Navê berhema Beuys jî ev e. Mirov çawa dikare qala hunerê bike ji kevroşkeke mirî re. Beuys di vê berhemê de rûyê xwe bi rengê hingevînî boyax dike û bi pelên zêrîn dipêçe. Paşê jî kevroşkeke mirî digire destê xwe û bi hev re li galeriyekê digerin. Beuys yekoyek û wataya berhemên galeriyê ji kevroşkê re dibêje. Di vê berhemê de Beuys dixwaze ji bîneran re eşkere bike ku kevroşkeke mirî jî di şîrovekirina hunerê de carna ji gelek însanan zêdetir dibin xwedî hêzeke zindî û feraseteke estetîkî. Şener Özmen jî bi sembola aştiyê ango bi kevokekê berhema xwe diafirîne. Lê kevok carna winda dibe, paşê dîsa xuya dibe. Gelo ji kîvroşkeke mirî re ez dikarim çawa hunerê bilêv bikim. Ez çawa qala hunerê bikim ji kîvroşkeke em bêjin mirî re. Di vir de jî, di hunera di berhema mina vîdeoyê de jî ji xwe nav ev e. Ji bo em bêjin ji kevokeke re zindî re ez çawa dikarim qala aşîtiyê bikim. Li cîkî kîvroşk, li cîkî kevok. Yani tiştekî gelekî em bêjin rojane ne, konjüktürelin, digihîjin hevdû. Yani ev jî tê wê maneyê ku huner bi xwe zimanekî gerdûnî ye. Li ku hatibe çêkirin, bi Almanî, bi Fransî, bi Çînî, bi Koreyî qet ferq nake. Tu dixwarî xwe bispêrî nêrînên wan, tu dixwarî xwe bispêrî heta mêjiya wan bi xwe.